Bismillahirrahmanirrahim. Dema ku çûm Ewropayê li Wadira ez geriyam gelek tecrübeyê min çêbûn û gelek kes jî ji min dipirsin bê ma te çi fam kir ji vê çûndina xwe ya Ewropayê li Swîsra, li Fransa û li Almanya ez geriyam. Tişta herî girîng ku min fam kirî min dîsa melayê Bel'em. Yani van alimê ku va sîstemê layiqê demokrat ê komünîst ê sosyalîst ve heger partî, heger orgut, heger rêxistin, heger dewlet bin ê ku bave girêdayî ne di İslamê de wana Bel'em in yanî ayetfiroş û ayetveşêr in. Êdî dema ku ez behsa van alima dikin ev kurmanciyê me yê komünîst ê sosyalîst vanê ku va partî û rêxistinê Kurda ve girêdayî ne ê layiqê demokrat û komünîst û sosyalîst ve keyfa wa tê. Ya ne malayê dewletê diyanetê tenê ayet firoş û ayet veşêr in. Bê çawa avana girêdayiyê bi dewletê be ne, memûrê dewletê ne, yê her dewletê, ê Siûdî jî, ê Misrê jî, ê Urdunê jî, ê Cezayirê jî. Ne hemû alim, alimê ku bi ve girêdayî ne, eynî wilo alimê PKK û HDP û YPG û werhasil LPG û Çon bê LPG? Lewra ev partî eşkere eşkere ya Kurda goyê dibê ez ya dawa heqê mafê Kurda dikim. Heqê qûnekîtiyê yanî zilam û zilam û pevre pîsîtiyê bikin weke qewmê Lut. Pêxember ku Allah Teala ji ware şiyandibû û barana kevra bi ser wa de şiyandibû bajarê wa ser û bin û kiribû ji bo ku diparêzin eşkere eşkere bi çi cesaretî hê ti dewlet jî neketiye destê wana de. Û eşkere eşkere cesaret dikin ji pêr min dina miletê Kurdê ku 90% Musliman e û derdikevin vî tiştî diparêzin. Alimê wa û melayê wa jî yê ku bave girêdayîn ew jî ayet firoş û ayet veşêr in. Ewana jî nikarin di eleyê partiya xwe de û got ew partî jî xeyrê îslamî ya nikarin tiştekî bêjin. Tenê ji Qur'ana pîroz sê çar ayeta karin bêjin. Ayeta got bêjê newekabûna zimanê we û rengê we ji ayetê Allah Teala ye. Ve min ayati ixtilaf elsinetikum elwanikum. Ve inna ce'alnakum şu'uban ve qabaila li ta'arafu inna ekremakum indallahi etqakum. Gelî mirova muheqeq Me we ji nêrekî û meyekî xuliqandiye. Me we kiriye şube şube, qebîle bi qebîle, millet bi millet ji bo ku hûn hevdu nas bikin. Qenctirê we li cem Allah Teala yê herî teqwadar e. Kî ji we bêhtir teqwaya Allah Teala bike yê herî qenc ew e. Naxwe yê ku teqwayê neke yê herî pîs ew e. Û ayeta ku dibêje Wa ma arselna min rasûlin îla bi lîsanî qewmî her resûlê ku me şandiye bi navê qewmî wî me şandiye. Tamam vana rast in yanî. Vê heqîqetê tênin heq û mafê Kurda yê ku ji we hatiye standin behsa vê dikin têne ser ziman. Muhammed Îslam ne li ser heq û mafê Kurda ye. Qur'ana pîroz name û sê ayet tenê ne. Ev sê ayet li hesabê wê partiyê tê dibêjin. Ê de ka bila behsa partiya xwe ya layîq û demokrat bikin. Bê heyra layîqlik û demokrasî dijî Îslamê ye. Çênabê ku ilmanî hebe yanî dîn û dê bila eleqa xwe bi heyat û jiyana me û îş û karê dewletê newênê. Ev dijî Îslamê bê bêjin. Demokrasî, hakimiyet, rêveberî, egemenlik qaysiz, şersiz ji millet re ya. Îslam vêya qebûl nake dibêjin. Vê nikarin bêjin. Deka bêjin bê wela zilam û zilam pevre pîsîtiyê bikin ev di Îslamê de ne heqek tiştekî kirêt û çepal û geniya de ji wê partiya xwe re bêjin bê çima hûn vêya di nav Kurda de hûn vela dikin. Ne dibê em ne namûsa ti kesî ne çima hûn vê dibêjin. Zilam û pîrek nav hev de reqs û govendê dikin de wê bêjin. Çima hûn nikarin behsa vê bikin? Mesela Şêx Murşid herî dawî li Almanyayê konsêrek civîneka got çêbûyî di wê civînê de axaftinek kir. Di bila ji wayê wê civînî re bêje bêheyra herama guneha zilam û pîrek nav hev de rût û tazî bê govend û reqsê dikin di dînê me de heram û qedexe ye. Divê ya bêje. Nikare vê ya bêje. Heyra layîqlik û demokrasî dijî îslamê ye vêya bêje. Wî bi xwe bi destê pîrekê girt merhebayî dayê de. Ana vîdeoya wî jî ez ê nîşanî we bikim. Yanî va melayê ku va sîstema ve girêdayî bin hemû jî yanî Bel'am in yanî ayetfiroş û ayetveşêr in. Êdî hinek di bin xwesteka A partiyê de xeber didin, hinek di bin xwesteka B partiyê de, hinek di bin filan orgutê filan dewletê her yekî. Aa yanî divê ku me ne girêdayî ba bibe. Lewra hemû jî xeyrî îslamî ne. Elhamdulillah min ez yekê ji ba bi ne girêdayî me. Ez ne ebdê dewletê me û ez ne ebdê PKK û HDP'ê me. Ez Abdullah im. Yani ez ebdê Allah Teala me. Ez kolê wî me. Ez bendeyê wî me. Bê Allah Teala û Resûlê wî Muhammed Aleyhisselatü Vesselam çi gotibê ez wê dibêjim. Li hesabê filan kes û bêvan kes û ez nikarim xeber bidim. Dibêjê heqê Me hatiye xwarin ev ya rast e yanî heqê me kurda hatiye xwarin. Weke miletê dinyayê tirk û ereb û farsa û îngilîz û fransız em ne xwedî heq û maf in. Tişta ku ji wa re heye ji me re nîne. Tabî ev jî 100 sal berê li Lozanê kafira neda me kurda. Û ku îro jî qîma wa werê karin ew tiştê ku formalîte dane tirk û ereba karin bidine me jî yanî wêya nadin. Me dixapênin. Bê çawa tirk û ereb xapandin kine bin natwa xwe de. Kine bin emr û qanûnê xwe de û wa ji xwe re dişixulênin. Ana me jî dişixulênin. Li Sûrî jî û li Iraqê jî petrola me ya Sûrî jî û ya Iraqê jî Kurdistan na li Iraqê jî ya li ya Sûrî jî ev petrol hemû ji wan re diçe. Tiştik ne sere sera didine kurmanca. Kurmanc pê têne xapandin. Heyra hûn behsa zulmê dikin ewlo tamam. Ê de zulma herî mezin de ji partiya xwe re bêjin. Ve heyra Ava ku heqê Allah Teala û înşallah Teala disteynin hûn ilmaniyê û demokrasiyê qebûl dikin ev jî zulma herî mezin e. Inne şirke la zulmun azîmun. Şirk zulma mezin e. Ê de behsa vêya jî bikin. Hûn behsa vêya nakin. Li Ewropayê zaf tecrübeyê min ji vî alî ve çêbûn. Min dîtin yanî di rex her komelê wayê partiyê de mescidek goya ava kirine ew jî mescid û diyar in yanî ne mescidê di kontrola îslamê de ne. Ew melayê wê dirê jî li hesabê wa wê her tim behsa zulmê kê zulma şexsî ya ku li Kurda tê kirin behsa wê dike. Lê behsa zulma mezin şirkê nikarê bike yanî ya ku partiya wan dike û hemû dewlet jî ku vê zulmê dikin yanî heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûn çêkirinê ji Allah disteynin û dikine destê serok û mezinê partiyê xwe de. Melayê wayê ne li Ewropa û ne li Tirkî li ti devera jî nikarin behsa zulma mezin bikin. Wela terkenû ilellezîne zalemû fetemessekumun nar. Divê meyla xwe nedine bal wayê zalim ve lê wê agir dest bidê we jî. Yanî ji zalimî îlla vayê ku heqê Kurda xwariya û zulmê li Kurda dikin, zimanê Kurdî, heq û mafê Kurda nadine we. Vê ayetê li ser wa tenê tênin. Ya ne li ser va tenê ye. Zalimê herî mezin ê ku zulma herî mezin dike çi ye? Şirk e. Yanî Allah Teala behsa vî zalimî dike. Û hemû zalima yanî. Ê behsa zulma mezin nakin. Ê ev partiya ku hûn pê ve girêdayî ne bê çawa hemû dewlet zalimê mezin in ê şirkê ne. Ev partiya we jî PKK û HDP û YPG û evana jî zulma herî mezin dikin. Ê de behsa vê jî bikin meyla xwe nedine we. Nîqaşan bi çêbû çawa çûma mizgeftekê ji va mizgeftê wa li Ewropayê miletê goyê Musliman bi min re nîqaş kir. Te çima wiha gotiye, te çima ev gotiye û te çima halo gotiye. Ya min got tiştê ku dibêjim Quran û hedîs dibêjim. Hava malayê we jî li vir e bila malayê we bêjî. Qur'ana Kurdî jî ma ala Kurdî bi destê min de bû min got hava ye û dixwazin hûn bixwînin ya Kurdî û dixwazin hava ye malayê we li vir e bila ya Erebî bila bixwînê haka ez derewa dikim bila bê vira. Malê xwe neda ber. Dengê xwe nekir. Ya got deka vê meseleyê vê mijarê bigirin. Ya çima divê vê mijarê bigirin? Ne min vekiribû. Cemaeta te vekir. Ê de bêje. Ê ne wêrî bû bêjî. Ev tişt rast e. Ê li hesabê partiyê nayê. Dengê xwe nekir. Bê çilo ê vê dirê. Nikarin ji tirsa dewletê her tiştî bêjin. Em malayê PKK û HDP jî ji tirsa PKK û HDP nikarin her tiştî bêjin. Êdî bê çilo dewlet baş xwe re dişixulênê, memûrê dewletê ne, avana jî memûrê PKK û HDP ne, bi navê xwe yê dawiyê ê demê ne. Wa ji xwe re dişixulên, êdî gelê alime nebine maşe ji va partiya re, ev partî we ji xwe re dişixulêne. Avan dewlet û orguta we ji xwe re dişixulêne. Bibine memûrê Allah Teala, nebine ayetfiroş û ayetveşêr. Li ser vê hê gelek gotinê min hene lê vîdeo têrê nake min di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, Hemd û pesn her ji wî Allahî re bin û Rebbê alemê ye. ليس لدي رؤية للحل لأن الحل لم لم يعد يصبح سوريا أساسا والحل ليس بيدي ولا بيد بشار الأسد ولا بيد الكرد ولا بيد العربي ولا السورياني ولا المسيحي الحل خارج سوريا أساسا فليس.